Li Tirkiyê bi piştewaniya Balyozxaneya Brîtanyayê û ji aliyê kompanyaya rapirsiyê ya bi navê Rawest û Weqfa Derbarê Jiyanê de li ser ciwanên Kurd lêkolîneke berfireh hate kirin. Ew lêkolîna ku ji aliyê kompanyaya Rawest û Weqfa Derbarê Jiyanê de hatine amadekirin, li Enqera paytexta Tirkiyê bi civîneke ku ji çapemeniyê re girtî hate parvekirin. Ji partiyên siyasî yên Tirkiyê yên weke CHP, hdp, Partiya Saadet, ji sazî û rêxistinên Kurd û yên nêzîkî hikûmetê, Beşdarî di wê civînê de hate kirin. Di derbarê vê rapirsiya ku li ser ciwanên Kurd de hatiye kirin de, Serokê Kompanyaya Rawestê ku navenda wê Diyarbekir e, Roj Esîr Girason da diyar kirin ku yekem car e rapirsiyeke ev qas berfireh li ser ciwanên Kurd tê kirin û di encamên rapirsiyê de ciwanên Kurd êdî alozî û şer naxwazin û daxwaza çareseriyeke mayînde dikin. Mêrdîn, Diyarbekir, Wan û Rihayê ev hat kirin. Ji bilî wê derên wekî Mêrsîn û Adana û Îzmîr û Stenbol jî ev lêkolîn hat rêvebir. Pirsên siyasî bigirin heya pirsên rojane me pirsên berfireh li wan kir. Vê rapirsiyê de tişta derdikeve ber çava ya siyasî. Heya niha tezek hebû li aliyên siyasetnamedarên Kurd de jî dihatin gotin, digotin ciwanên Kurd radîkalîze dibin. Tişta rast tişta tersek ya vê dibînin. Yanî tişta em dibînîn ku ciwanên Kurd hingî diçin ji şidetê ji dûr dikevin. Dîsa Ji veqetandina Tirkiyeyê jî piçekî avêtîne paş gav. Lê dîsa em dikarin bêjine ku ciwanên Kurd her çiqas aliyê kulturî ve asîmîle bûyîbin jî li aliyê zimanê zikmakî de perwerdehiyê, zimanê fermbînbûyîna Kurdî de daxwazek gelek mezin heye. Li gorî encamên vê rapirsiyê pêwendiyên malbatî yên ciwanên Kurd xurt in. Lê yên bi tenê dijîn jî zêde dibin. Ciwanên Kurd di torên medya civakî de popîler û çalak in û zêdetir bernameyên parodî û rêzefîlmên kenewar temaşe dikin. Her wiha li gorî encamên vê rapirsiyê ciwanên Kurd ji bo perwerdehiyê berê xwe didin Ewropayê û di warê dahatûyê de jî kêm hêwî ne. Serokê Weqfa Derbarê Jiyanê de Uluç Togul jî ku şaxê vê rapirsiyê ya Stenbol, Mêrsîn, Îzmîr û Edeneyê bi rê ve bir, da zanîn ku daxwaz û xemên ciwanên Kurd ji ciwanên Tirk cudatir in û her çiqas nexwazin zû bizewicin jî dixwazin bibin xwedî zêde zarokan. Sadece siyasi görüşlerini önceleyen değil. Ne tenê li ser nêrîna wan ya siyasî, di warê civakî û çandî de jî me li ser ciwanên Kurd analîzek kir. Ciwanên Kurd ji ciwanên Tirk cudatir, zêdetir edalet û azadiya fikr û ramanan dixwazin. Wekî din, ciwanên Kurd jî dixwazin rewşa aborî baş bibe û jiyaneke aram, dahatûyeke baş û perwerdehiyeke bi qelîte bistînin. Ciwanên Kurd naxwazin zû bizewicin, lê belê zêde zarok dixwazin. Piştî civînê xwediyê Weşanxaneya Avestayê Abdullah Keskîn jî bal kişand ser bersivên ciwanan ya derbarê nasnameya xwe ya ewil de û got di vê rapirsiyê de û li ser medyaya civakî encamên ji hev cuda hene. Resmekî reş û spî ê gencên Kurd, xortên Kurd, nifşên nû, keç û xortên Kurd girtine. Helbet tevî ku zêde wek surprîz nebû jî lê çend tişt ji bo min pir pir enteresan bûn. Yek jê mesele dema nasnameya xwe Nasnama te yekem çi ye? Xwe wekî Musliman didê naskirin. A di dua dîsa wekî nasname ekolojî yanî hesasiyetên wan î ekolojî an jî mesele li derûdorê polîtîk an jî medya sosyal de dema tu dinerê mesele ew cinsiyetê din nexasim homoseksuel û kesê din falan wekû sempatiyek hember we heye eme li vir de wek ferqa wan û gencê Tirkiye tune. Di encamên vê rapirsiya ku li gel 1665 ciwanên Kurd rû bi rû hatiye kirin de, di warê polîtîk de ciwanên Kurd piştî HDP'ê herî zêde dengê xwe didin Partiya Komarê ya Gel CHP. Her wiha di çavê ciwanên Kurd de siyasetmedarê herî populer Selahattin Demîrtaş e û eleqe ji Ekrem Îmamoğlu re jî heye. Li gel wê yekê ciwanên Kurd herî zêde xwe ji AK Partî û MHP'ê û ji tundiyê dûr dixin. Vural Êrîşmîş. Kurdistan 24, Enqere.